Bazara şîrnahiya navdar ya Qedayîfa Diyarbekirê her çiqas ji vayrusa koronayê bandoreke xirab dîtibe jî di meha Remezanê de dîsa geş bûye. Hostayên qedayîfê ji bo kargehan bi lez û bez û bi baldarî qedayîfan çêdikin. Heta ku qedayîf digihe ser sifreyan di pênc qonaxan re derbas dibe. Hevîrê ku nêzî şeş demjimêran tê sekinandin, dûvre weke şîr tê rihinkirin û bi alîkariya mekîneyan li ser sêra sorkirî tê rijandin. Di demekê wekî sih çirkeyan de hevîr tê teşedayîn. Hevîrê ku dibe rîşî li qeymax, fisteq, panîr an jî gûzan tê pêçan û dûvre nêzîkî demjimêrekê li ser êgirî tê gerandin û dûvre tê şerbetkirin. Hostayê Qedayîfê û xwediyê kargehê Mewlûd Eren got, di rewşên asayî de di meha Remezanê de karê wan sê çar qet zêde dibe, lê îsal ji ber bandora koronayê karê wan kêm bûye. Di meha Remezanê de karê me gelek gelek zêde dibe, di qat sê qat dibe, bes ji ber koronayê îsal hinkî tengav e. Qedexebûn jî heye ji ber wî em îsal li gorî salê berê em ji çara yek ya difiroşin ya nafiroşin. Weziyeta me niha wisa ye. Yanî firotana me ana 200 300 kîlo ye, 400 kîlo dibînê. Berê me du ton sê ton datî derdixist rojê. Qedayîfa Diyarbekirê di sala 2017 de ji aliyê Saziya Marqe û Patentan a Tirkiye ve hat tomarkirin. Qedayîfa ku bi taybetî di meha Remezanê de zêdetir tê firotin, ji bo gelek bajaran jî tê rêkirin. Kargehên şîrînahî firoşiyê jî di qedexeyên derketina derve de serbest in, lê di vê heyamê de firotina seferî zêde bûye. Hostayên çêkirina qedayîfan dibêjin, di meha Remezanê de ew zêdetir kar dikin. Wî rojiyekî baş bû ama piştê rojiyê îş tev tune, qede. Toplam 45 deqe sor dibe. Nîv saet alîkî, 15 deqe alîkî. Xweş tam sor dibe, ondan sonra du deqe sê deqe dî nermiş dikî, ondan sonra şekilê xwe lê dikî. Qaymax çêdikin. Ev ê qaymaxê me vê îrmik û şîr e. Ê em pijînê nav ev de çêdikin, dikin nav ya sarmiş dikin. Çû qizartme wekî nê maşallah. Di heyama belavbûna vayrusa koronayê de bihayên şekir, rûn, fisteq, gûz, qeymax û ar jî zêde bû. Ji ber bihabûna nirxên tiştên ku qedayîf pê tên çêkirin, bihayê qedayîfê jî zêde bû. Bihayê kîloyeke qedayîf li gorî qelîteya wê diguhere û ji sih lîreyan dest pê dike û heta 80 lîreyan diçe. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.